Ji bo vê ez xemgînim pêç. Ez hewl didim vê telafî bikim. Merhaba Pierre. Ma keştiya bavê min çû? Em çawa çûm wê derê keştî bi rê ket. Ji bo ku ji lîmanê veqete li benda wî biya Cinderella. Ez de emrê we dama xanûm efendî. Ez dikarim ji bo çi bikim? Zu keçîn xwe em ê dakim bajêr. Cinderella, tu divê navberê da malê giştekî paqij bikî û şîvê jî hazir bikî. Hûn ê erin ku ez benî? Ji bo ku em xwe amedeyê pêşbirka xweşikbûnê bikin, em ê her meydana bajêr. Li bi tenê keçikên bi esil û xweşik dikarin tevlî bibin. Ji bo wê tevlîbûnê de aqilê xwe re jî derbas neke. Em ê her du tevlî pêşbirkê bibin. Şansê kesekî din qetine. Karim were werin. Na, tu li vê dera bimîne û karê xwe bike û ji bîr neke. Keva ku em vegerin dixwazin ku vê malê biçirse. Em herin Pierre Bi Cinderella. û bi taybetî jî li cilaya erdê miqatebe. Kûçikê te ewle wê tandine. Divê hinek cihê bên cila Belê ez kirin. benî. Ez ê bikim. Wî, hindik ma bû ku min ji bîr kira. Berî ku tu nevresîman bigû herî çarşevan hemûyan bi şohûtî bikî. Pierre. Ez ê çi bikim? Hîna nebûye rojek jî bavê min çûye. Qet nevetul cemminî pêç. Ev skariya çıkartır beni. Ew bi tenê hiştine. Min bihîst ku ew ê malbata qreletê hemû li vir abin. Rast, tu bawerê? Erî xuyaya ku Şah û Şabanî jî nihadî destpêkirinê û li keçika ku ew ê bibe hevsera prens digerin. Dikarî bifikirî ku şa ez fek kirime. Ez jî dikarim bi prens re bizewcim. û wê çaxê xeyalê min yê herî mezin rast jî derkevin. Hin jî hemû kesên din gelekî bişanstirin. Hûn keçikên herî bi esl û yerê bajarî ne. û ji ber ku ez bi du kura zewîcan dîme, kesek nikare li eselata we bipirse. Pêç! Pir xweş e ku tu dixwazî alîkariya min bikî. Ah! Xeman nexwe. Ez ê paqij bikim. Ah! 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 Oh! Ev çi ye? Ez ji vê ya bawer nakim. Keçi kere be. Gelekî bêşans xuya dike. Zen dikim hinki alîkariyê wê bikirin. Ew ê bikerî wê bê. Min dît? Xwezî em karimin bêtir bibin alîkar. Ma ez xeyalê dibînim. Hûn dikarin bipeyvin. Hey, tu mafdarî. Ez jî wisa ji vê Qete wê de em dikarin alîkariya Cinderella jî bikin. Hadi em herin. Cinderella. Lura, kî min dike? Oh! Pêç! Erê em min, em hatin alîkariye Pêç! bikin. Çi qewimî? Ango tu dikarî bipeyvî? Erê em hemû karin bipeyivin. Ez jî bingo. Hûn bawerin ku ev nexewin be? Na, Ah. rast e. Ez pet bî. Ah! Ji bo her tiştî gelek spas zarokno. Ev ji bo me zewqa Cinderella. Çi wext ku pêdiviya te bi me çêbû. Em alîkariya te bikin. Spas dikim. Tu vê em vêkî tu çi bikin dêya tu pêşê? Pêç, baldar be. Oh! No! Ah ev çi ye tên? Cinderella wextê ku werin. Ez mahv bûm. Ez tu carî nikarim vêya di ev qas wextî de paqij bikim. Spas pêç, karekî baş bû. Cinderella, wextê ku xwediyê malê hatin divê ku tu li ber derî bisekinî. Ez têm. Pêş, divê tu li vê derê bimînî. Ma tecbîr kir?
Ez zanım ji xunahayê karê xwe jî neqedandiye. Na mqedand hemî jî هێویدارم ku gava her der wek ku diya min emir kiribû biçirose. Mage mera serçavê xwe paqij nekiriye wê çawa paqijiyek baş bike. Çiş destê min hat min kir. Oo. Vira pirû pak e. Te vêya çawa kir? Biriqe. Cinderella, ez qebûl dikim ku mal pir paqij e. Lê min ji te re gotibû ku xwarinê jî hazir Ji bike. birçîna dimirim. Tamam, xwarina bavê min jî hez kir ez ê çê Bila bikim. têra min bike tu çi şê dikî nexema min e. Tamam, ez ê tavîlê dest bi çêkirinê bikim. Ew ê xwarin ti carî di wextê xwe de çê nebe. Diya min wê mijmalê bavê jê li benda mayînê qet hes nakin. Bi taybetî jî cîn. Ê malîkariya te bikim. Hûn dostên minî herî baş in. Wek xwarin bi tam xuya dike. Amade ye. Ez pir birçîme bilezîne hadê. Ez têm. Hema li ku be qediya ye. Gelo hûn dikarin hinekî din jî xwe û oyîsota reş lê bikin? Ev çi ye? Ev çi ye? Cinderella bisakine. Li gorî ku te ew qas wext xerç kiriye, ez bawerim ku ew ê pir tehm be. Lê dîsa jî ew ê ewil bîşa li tema wê binêre. Oo, ev çi ye? Pir bêtem e. Hezar et pelose. Pir bixweye. Ez dikarim tiştekî seda qurtinim. Te li dema wî neyêrî Cinderella. Nizanibû ku tu nikarî xwarinê çê bikî. Lê tu nikarî tama devê me bixapînî. Hela biceribîne. Tu yê bibînî. Min vêya bi xizmetkarê xwe jî nedida xwarin. Hadê li tehma wê binêre. Cinderella'ya re ben. Ez ê vê şorbeyê tavîlê serê rast bikim. Çawa ye? Ev bêkêmasî ye. Berê min qet ew qas xweş Çi çê ev nekirin. nabe? Ev nabe. Ez jî wîya bawer nakim. Ev bi tam e. We eciband? Erê tevlî ku dike sar bibe. Lê ez vêya fehm nakim gava din bi rastî jî berbat bû. Ev bêkê masî ye. Te pîroz dikim. Ji anî haw pêva tu yê hemû xwarinan çê bikî. Îro dikaribû tam felaketek çê bibû. Lê bi saya we her tişt rêya xwe da çû. Alîkariya te pir kêfxweş e Cinderella. Heger tu bixwazî em ê vê heroj bikin. Tu rast dibêje me hem dost ji bo çi ne? Xema nexe Cinderella. Wê xiyalên te li rastiyê bigerin. Oh, tiştê divê ez bikim tenê bawerî ye. Bi bêriya te kiriye.